Ne söylemek istersin sağlık durumuyla ilgili? Çı bebecin derbar tenduristiyavi da siz zanyari hene de deste veda. Tek temenimiz onun iyileşmesi. Tekane hevya me ev baş bebe. Keke sırrı buraya me hamuyana. Ben de o da az jî û ew jî berîkam dest bi jiyana xwe huneriyê bikin me hevdû nas dikir. O gündür bugündür. Ji wê demê û heta îro pêwendiya me û dostaniya me û keke sirrî berdewam e. Pêwendiya biratiyê ye. Niha tevahiya welat em hemû ji bo keke sirrî xemgîn in. Ez hêvî dikim ku demildest tenduristiya wî vegere. Mirovekî gelekî hêje, mirovekî gelekî xweş e, bavê kesên çewisandiye. Beriya her tiştekî kesekî gelekî nazîk e herî dawiyê piştî wefata dayîka min li min geriya bû em axifî bûn. Ev jiyan her yekî me davêja aliyekî. Niha pêvajoya çareseriyê jî berdewam dike û şanda îmraliyê ye. û hunermend jî divê vê pêvajoyê da çalak bin. Hûn dixwazin vê rola wî keke sirrî da çi bibêjin? Keke sirrî li cem dostû û biratiyê ye, çi cudahiya min û wî nîne. Keke sirrî divan mijara da hinekî din hesas e û hewleke zêde dide di qonaxên gelekî zehmet ra derbas dibe. Gelek cara ket lêberê dîsa rabû ser piya. Di vê pêvajoyê de jî sûdeke wî ya zêde heye. Ez hêvî dikim ku careka dî wê baş bibe, rabe ser piya û şahidê van hemû tiştan be û temenniya me yanî daxwaza me hemûyan me hewa ew e ku 30 salin 40 salin ku va tiştek ku dewam dike û em dixwazin gel di nav viratiyê da bijîn em bi dewletekî wiha da bijîn li ti dereke cîhanê erdnîgariyeke ku wisa xûn tê da diherike şer tê de heye nîne. Ez hêvî dikim ku ji bo ev tişt bigêje serî û aştî pêk were hemû kes durist û rast be. Ev birîneke mezin e û ev pirskirêk divê bê çareserkirin û ez hêvî dikim ku dê çareser bibe.